Perwîn Saleh û Nûrşîn Saleh du xwişkên ev in, xelkên Kobanê ne, du keçên şîrîn in, ciwan in, du hunermend in. Yek ji wan li muzîkê dide, li balaban dide, li duduk dide, li santûr dide, strana nabêje. Xwişka din Nûrşîn e, ew strana dibêje. Dengê wê jî gelek xweş e. Hem li kemanê dide, hem jî li gîtarê dide û hem jî bi xwişka xwe re strana dibêje. Min hez kir li klîbeke wan temaşe bikin. Binêrin çawa Perwîn çawa li wê balabanê dide û çawa Nûrşîn wê strana xweş dibêje. Wey malîno min got ez ê çawa bikim Ji xwe vî dilî li min li min li min wî Ji xwe vî dilî. Gundî Meloka û Kubar mîna stêrka kerwan qilî Ewa pêşiya hîvê yew Dimilî yew Li min li min li min wî Dimilî. Belê temaşevanên hêja îro pêncşem e. Îro hez dikim bultena xwe ya vê rojê yanî îro ji we re bi çêweyekî din dawî lê bînin. Nûrşîn û Perwîn min anîne stûdyo. Îro em ê vê stûdyoya nûçeyan bikin cihekî konsertê ne? Her du xwişk li vê derê ne li cem min in li stûdyo ne. Bi xêr hatin hûn. Perwîn e û Nûrşîn e. Îcarê her du jî li vê derê ne li Hewlêrê dimînin. Kurdên Hewlêrê wan nas dikin. Min hez kir werin stûdyo. Hem balaban anî hem sentûr e hem gîtar e hem jî bo xwe hatine. Kêfxweş bûm anîne stûdyo. Li vê derê tenê em exbaran pêşkêş dikin lê hûn rengekî din li stûdyoyê ne. Gelek spas. Pirsê ji kê bikim ji we her du? Kêfa xwe ye. Kî ji we dixwaze biaxive? Kî pir diaxive? Berê ez werim werim vê derê min got Perwîn Nûrşîn kî ji we zêde diaxive? Kî ji axaftinê zêde hez dike ez pêşiyê bidim wan. Kî ye? Xwe nas dike. Perwîn hûn kengî hatine vê derê? Kengî hatine Hewlêrê? Çima hatin? Rast e. Bi xwe destpêkê ez spas dikim bo beşdarbûna me ya bernameya em gelek kêfxweş in. Bi rastiyê me teqrîben du sal e me dibe ku em hatine Hewlêrê. Ji 2022 diya dawiya 2022 diya em hatin. Em bi xwe bi rastî hedefek min û Nurşîn jî heye û em gelek hez dikin ku em bikaribin karê xwe yê muzîkê li hemî parçeyê Kurdistanê bikin. Me Bakur dît, em Rojava jî man. Çûne Bakur jî? Erê. Û me xwest em Başûr jî nas bikin û rewşa wir bizanibin civak û aliyê hunerî nas bikin û jiyanek xwe jî li Başûr derbas bikin. Tu lê didî, li muzîkê didî, enstrumenta didî û Nûrşîn jî strana. Stranbêj, erê. Tu strana nabêjî? Carna wextê ku firaxa diçim strana dibêjim. Dengê de Nûrşîn dengê Perwînê xweş e. Xweş e. Yani dibêje xweş e ez nizanim. Lê wek dengê te xweş e yan? Na. Nikarim bêjim. Ez min min li we gudarî kirî bi rastî hûn gelekî xweş distirîn. Jiyana li vir xweş e Nûrşîn. Hûn bi xerîbiyê nahesin? Na. Çiko em li Kurdistanê dijîn. Ne. Ere. Û her perçeyekî ji Kurdistanê ji me re keşfekî nû ye ku em tişte nû keşif bikin nav Kurdan de. Hez dikin ku li Kurdistanê zêdetir bigerin, çandên cuda cuda nav Kurda de nas bikin. Ev tişt nahêle ku em xwe xerîb his bikin. Hûn malbata we li Kobanê ne? Hûn her du li vê derê ne? Ere. Baş e. Ti zehmetî li vir hûn nabînin, ferqa vir û Kobanî heye bêguman. Mişkila ziman tune. Ziman na, fêr dibin. Soranî fêr dibin. Tenê hûn soranî jî distirên, kurmancî jî distirên. Kurmancî, erebî, İngilîzî. İngilîzî. Hinek tirkî. Tiştekî din bi rastî mesela ji min re yanî keç li gîtarê didin. Li sazê didin, li kemanê didin meselen. Lê li balabanê bidin bi rastî tiştekî xweş e yanî hinekî cuda ye kêm e ne? Zehmet e. Bi rastî gelek zehmet e ji ber ku nefesekî pir xurt dixwaze û yanî tu hemî ji enerjiya xwe didî wê amûrê. Demê ku tu nexweş bî, tu bê hêz bî tu nikarî zû zû lê bixî. Li gor hestê te girêdayî ye. Çikû ji diyaframê derdikeve. Ji nava te derdikeve. Nefeseke gelek qewîn dixwaze. Qewîn jî dixwaze. Ji ber wê dibêjin keç nikarin, mêr tenê dikarin, xurttir in keç. Piçek ew na. Hûn dema ku diçin li vê li van muzîkan dixin xelk hinekî xerîb namîne xelkê vê derê. Rast e. Gelek. Gelek. Ne? Dibêjin ku em rengekî nû dibînin li Hewlêrê. Ev reng tune ye. Yani ji wan re gelek cazib û balkeş tê. Gelek hez dikin. Tiştekî xweş e bi rastî meselen di keçên me ji Kobanê hesab bikin yanî di keç li Kobanê muzîkjen derkevin, li muzîkê bidin. Werin Hewlêrê, ji wan re hemû tişt destpêkê xerîb e. Werin Hewlêrê wê muzîka xwe, hunera xwe berdewam bikin. Berî werin Hewlêrê çûbûne Bakurê Kurdistanê, li Bakurê Kurdistanê jî mabin. Hûn zanin yani li Kobanê şer derket, neçar bûn koçber bibin. Piştre hatine Hewlêrê, lê li Hewlêrê jî karê xwe yani karê xwe berdewam dikin tiştekî gelekî xweş e. Baş e. Perwîn Tê lêxê. Erê. Balabanê xê. Erê ez hez dikim. Kê tu fêr kiriye? Bi ez vê meraq dikim. Bi xwe tu bibêjî alî fêrkirina balabanê bi xwe fêr bûm. Hevalên min hebûn ewana di alî balabanê de pêşketî bûn. Hin dersek du dersî min ji wan girt. Bêhtir min bi xwe û li tu karî bêjî li ser arşîvaya muzîka kurdî û Egîdê Cimo li ser riya wî diçim. Li wî guhdarî dikim wek wî hewl didim lê bixim. Mîrê Bilûrê jî. Mîrê Bilûrê rast e. Kerem ke. Tona xwe bigirim. Ton ton bigirim. Hunermend ê ku li muzîkê dixin akord gerek çêkin. Akord jî eweke yanî hunereke her kes nikarê zû zû akordê çêbike. Tamam e? Erê. Baş. Bravo. Gelek spas. Bejine le bejne Bejine le sorqa Leme leme bgori Ez û bejina xwe li pev ketin li bejnê Bejinê li bejnakê Ez û bejina xwe li pev ketin li gelo Zeriyam li ji malakê. Gelek spas. Gelekî xweş bû. Hûn Perwîn tu ji Norşînê re li muzîkê didî, ew jî strana dibêje. Li mal kî bîtir kar dike? Bêjin, rast bêjin. Karê malê yan karê? Karê malê, karê malê. La tê bêjê ew xwarinê gerek vê carê ew xwarinê çi bike tu bixwî. Ez bixwim. Usul ev e yanî. Ne? Rast e. Bes ew tişt zêde navbera me de tune. Cem me pir disiplîn heye û em karê hev li hev parve dikin. Tu wisa bike ez wisa bikim plana me îro ev e tu viya bixebite ez vir paqij bikim. Yanî her roj em plan ji xwe re datînin. Kar parve kirin. Yanî Muşkilet navbera we de dernakeve. Na. Na. Hiç. Wa ne maqûl e. Bes gelek car hin hindek car. Mesela navbera diya min û ez vê ji werim. Diya min rehmetî û xaltiya min ew jî rehmetî bûye. Hem weke bi emir bûn, hem heval bûn, hem xwişk bûn. Rast e. Bê hev ned bûn yanî te tu caran nikaribû wan ji hev cuda bikî. Ez her demê eynî wisa weke xwişk û heval dibînim yan tenê xwişk? Em heval in. Em zêdetirê xwişk heval in. Yanî em ji 2013 em li cem hev in. Heta niha. Heta niha Derdê xwe, sirrê xwe, sirrê hev dizanin. Erê, rêwîtiya me ya muzîkê bi hev re û. Ji xwe muzîk hişt ku em wisa werin cem hev. Yek e yanî yek ritm. Erê, em ji hev du pir fehm dikin. Hin hindek car heye ez şore nakim. Bes Perwîn ji min fehm dike ez çi hîs dikim, meqseda min çi ye, fikrê min çi ye. Deng dibêje. Porê xwe ser vê min nayê. Porê Binêre Perwînê porê xwe dizmîş kiriye. Sebê muşkile nede min ez xweş lêxim. Gelekî baş e. Hûn ne nafikirin biçin Ewropa weke gelek kesên din koçber bibin yanî. Bi rastî ji bo min Tişta ku ez hez dikim li Kurdistanê bijî û pêşerojê eger em niha ser hinek derfetan kar dikin ku em dixwazin li Ewropa konsertan ji bo Kurdên me li wê derê bidin. Kurd êdî we nas dikin bi rastî ji dengê we hez dikin. Hewkar dibêje bira li muzîkeke din bidin. Santûr vê carê? Sentûr. Serçawa. Vê carê sentûr e. Yavaş. Rûmetî wek gulbeke Zülfî xewişmekî ser Çawî kela gerçî neyme Balam nîgar hîçga germe Rûmetî wek gulbeke Zülfî xewişmekî ser Çawî kela gerçî nerme Balam nîgar hîçga germe Balay we demekî wate Endam ya şoxuşe We diyara min medîwa Lew peşne ya kemer Balay we demekî wate Endam ya we şoxuşe We diyara min medîwa Lew peşne peşin ya Vallahi. Vallahi xweş bû. Ev ya kê bû? Kadir Dilan hunermend. Kadir Dilan hunermendekî mezin bû bi rastî. Hunermendên Kobanê kî hebûn ku di bîra we de maye? Reşîd Sofî, Bayram Kendeş, Baqî Xido, Baqî Xido û Hemedê Dûman, Hemedê Dûman. Hafizê Kor. Hafizê Kor. Evana we nedîtibe belkî ne? Na. Me dîtiye. Min Reşîd dîtibû. We Reşîd e, Reşîd. Ez şagirtê mamoste Reşîd bûm. Du salan. Walla. Ha, Reşîd Sofî hunermendekî mezin e. Mala nexweş bû hêvî dikim selamet be selametî jê re dixwazim. Lê mala kurê miftî ye. Bavê wî miftî bû. Miftî Kobanê bû. Ew jî hunermend derket. Hunermend rast e. Ewdjenekî gelekî. Gelek baş. Aile hemû hunermend in. Rast e. Deqeyeke me heye em straneke din bêjin. Ya ya Baran Kendeş. Hayê te ji porê te hebe dibêjin. Tamam. Te dixwest ji ber ku we dixwest ji bo bîranîna Baran Kendeş. Erê û ji bo ku vê stranê pêşkêşî Kobaniyan bikin. Heqê xelkê Kobanî jî. Rast e. Jiyan çi xwes xweş e wek bêhna gulê Jiyan çi xwes reş e wek tenya selê Jiyan çi xwes xweş e wek bêhna gulê Jiyan çi xwes reş e wek tenya selê Dilo hêvîn te dişînê danema Dilo diçê bû ji bû derd û xema Dilo hêvîn te dişînê danema Dilo diçê bû ji bû derd û xema Dilo diçê bû ji bû derd û xema. Spas. Nurşîn û Perwîn destê we sax be û ne her Gelek spas dikim tu jî. Û hêvî dikim her serkeftî bin dost. Gelek Pir kêfxweş spas, bûm. gelek. Ev stûdyoya ku her demê em nûçeyên siyasî û yên ji ser xwe de pêşkêş dikin me îro kire stûdyoyeke hunerê bi rastî. Mala we ava. Gelek Temaşe kir gelek kêfxweş bûm her serkeftî bin. Zêdetir. Û spas jî bo we temaşevanên hêja û we temaşeker û şemî dîsa em ê bi hev re bin. Xatirê we.